Pîrdî me gelo gorî bîr û baweriya Êzdiya pey mirinê re dinyeke din heye yanî axiret heye ew tişt çi cûre tê vekirinê bi gorî dînê me? Belê ev dînê me temam hîmê wê esasa wê ser baweriya axiretê ava ye jî. Rast e vê dinê ev dinya neheq kî derê jî rastî û heqî kêm e. Meriv em edaletê û rastî û heqiyê digerin lê gelekî kêm e, gelek ew heye em tê de wek cêribandinê derbas dibin. Em wek cêribandineke em tên vê dinê em ê ka ça bijîn, emrê xwe ça em ê derbas bikin. Serî ew e ça tê emrê xwe derbas û emelê te ça be. Da wextê roja mirinê Mirin emrê Xwedê ye, dinya milkê Xwedê ye, kesî re namîne. Qewlê me dibêjin divê heger ha bî heger ha nebî, dinya ev dinya tev cema bî bêy ferwara Xwedê belgê ji darê darê nabî. Dinya milkê Xwedê ye. Divê dinya heye xana tijî, hinek dimirin hinek dijîn, rojekê wê bê dora me jî. Hezar salî dinê bî, nav zêr û zîva da xinê bî, her rojekê tê mêvanê qebrê bî. Hezar salî temam kî, mîrtiya şerq hetanî Şam kî, her tê rojekê ji kasa mirinê tam kî. Yanê kesekî nemir vê dinê tine ne ev ê paşa bin, ne prezîdênt bin, ne kê dixwazî hebe. Mîr, paşa, prezîdênt, axa, beg, şêx, pîr, dewlemend, olîgarx kê jî dixwazî hebin vê dinyayê de, tacir bin, kê jî hebin hemû wê bimirin. Kes vê dinê namîne û lima em gere bifikirin bona axiretê. Ne me sebeqeke qewlî got hinek dinyayê digirin û axiretê bîr dikin, berdidin. Dibê û serî ew e meriv bi îman bijî, îmana wî hebe, bawerî hebe. Bi îmane weke çav e, heke mûyek kete nav e, Xudan destayî bêgav e. Rengê îmanê spî ye û nazik e, tenik e, qewî ye, dibêjime we gelî sunniya. Yanî em gerekî Isa bin, emelê me isa be, îmana me gerekî wek rengê spî be, wekî kêmasiyek, eybek neyê ser de. Te roja axretê em bikaribin ber mîrê xwe bisekirin. Sebeqeke din dibêje, Ji destê te digirin xêr û şer re, hîmeta te hebe me re, Xwedê re dibêje. Em şermezar nebin padişayê xwe re, yanî ber padişê xwe em ber te şerm nekin, alîkariya me bike wekî em baş vê dinyayê de şaş nebin û wisa derbas dikin emrê xwe. Û dinya din re em dibêjin axiret. Axiret ji gotina axir tê yanî xilasî. Axiret e. Êdî xilas dibe ev dinya û diçî dinya axiretê. Ev ferzê me jî ferzê heqîqetê. Ev şêxtî, pîrtî û axiret ev hemû birê axiretê temam Vê yekê ve girêdayî ye ku haziriya Êzidî haziriya xwe dike vê dinê de êdî bona dinya heq difikire bona ruhê xwe wekî wê dinê ew bikaribe rûkî rûspîtî ber mîrê xwe bisekine û cewaba ber dîndara mîrê xwe cewaba xwe bide. Baweriya me heye wekî heye ruh derbas dibe ser pira selatê re û 5 ferzê wî alîkariya wî dikin. Bi rê axiretê destê wî digire, ruhê wî destê ruhê mirîdê xwe digire, yanî cidê bi rê axiretê ye ne wir xudanê wî, wî derbas dike ser pila selatê re û wê derê melek şêxsin şifat çi ye me ye şifatê dike. Şifat çi ye? Yanî alîkariya me dike, pişta me dike wekî em rehet derbas bin. Em hîvî dike wekî gunê me bêne efûkirinê. Ew 5 ferzê me, 5 terîqê me hîvî dikin wekî rehetî derbas be, gunê wî bê efûkirinê. Û melek şêxsin ser pira selatê, şifat çi ye, şifatê dike. Ser pira selatê re gere derbas be. Wekî mêr merî gunê wî zêdetir in ji xêrê wî. Ew pira selatê dibe wekî mû, tenik dibe û ew dikeve nava dûxanê de, nava agir de basa xeberê. Wekî gunê wî, xêrê wî zêdetir in ji gunê wî, ser pira selatê re derbas dibe û ew dinya heq, bihişt heye û doje heye. Bihişt curekî din tê gotinê cinet ne, bihişt û me me vira digot cinet û cehnem. Bihişt û doje ev sînonîmê hev in. Wextê tê gotinê gerekî ew ruh ciyê xwe bibîne, li gorî emelê wî ew diçe yan cinetê yan bihiştê yan dojeyê. Wisa tê gotinê. Gelo rînkarnasyon heye dînê me de wekî dibêjin rih vedigere yanê bi rengekî dinê tê dinê? Eger em qewla gudar bikin, qewla de behsa bihişt û dojeh tê kirinê yanê cinet û cehnem heye. Lê xêncî qewla hene kilîtê qewla, serhatiyê wan, şirovekirina wan. Wan serhatiya de yê ku qewl bê wan serhatiya nayê şirovekirinê gerekî hosta yê qewl dibêje hosta be gerekî kilîtê wan qewla jî maniyê wan qewla jî cem wî hebe bikaribe mak bike, şirove bike û hîngê alîkarî serhatî dikin, serhatiyê dereqa wî qewlî de çi hatiye gotinê. Heye serhatiya de ku Heb heye hene ruh kîjan jî hizkirina Xwedê gerekî dîsa careke din vegerin. Belê. Yanê wek rast guhartin ne tê gotinê niha vê gotinê zêde bi kar tînin. Ew ruh tê mîsyoneke wê heye, tiştek heye gerekî vê dinê dîsa bike. Ew jî ne hemû bo her kesî ye. Bo hinek ruha heye, Isa tê fehmkirinê dînê me de. Ew gerekî bê dîsa emrekî derbas ke û paşê dîsa her xilaziyê gerekî here axretê, dinya heq yan bihiştê yan dojê. Lê berî wê wê gerekî heta Xwedê hez neke ew gerekî reenkarnasyona wî wanî wekî we got tê bi rengê din gelek renga tê vê dinê. Heye ev tişta jî lê xilaziyê dîsa jî Bihişt û dojeh heye dînê me de, cinet û cehnem heye dînê me de. Fikra wê heye.